Allahu Ekber Allah. İlahe illallah. Ez Mihemed im, navê bavê min Şemseddîn e, ez şolê min vê camê, ez îmam û xetîb im. Êkî heyva ne hezî hatime vê camê sala 1989 û ew ê berî min jî hatine teyîn bîne, yê ewil teyîn bîye li vê camê Mela Ehmedê kulê Mela Ebdurehman ye, êkî nehê sala 1879 teyîn bîye li vê dirê bîye îmam û xetîb û muderis. Ewil Îmam Umerî qira da gul me di mentaqê cama ava kir û hindê medresa. Wextê qira da sala 16 hicrî bî qira daye gote medresê ava kir. Piştî hingê mentaqê ava kirin gove me çêkin çî navî deynin ser. Got herêkê navê wê mentaqê deynin ser. Zaxo deyna Zaxo, Amêdiyê deyna Amêdî, Mûsil deyna Mûsil, Şêxan deyna Şêxan her mentaqê navê mentaqê deynin ser. Hingî Henefî nebîn, karbedestî hingî aqildarê mentaqê kom bîn, got hema me min vêrê ava kir nêzîkî avê bû dest min vê jî û vêrê ava kir. Val pişt min medresa dînî bî. Sê xurfe hebîn û du li piştê jî hebîn pênc xurfe hebîn. Êk îdare bî. Seydayê wan îmam û xetîbê cama vê cam'ê bî, Mela Îsmaîlê Dostikî bî, seydayê me bî li vê dirê bî. Mîn cumle ez ji gel hîng em talib bîn, em nêzîkî 45 taliba li vê dirê bîn. Ev talibê hejik ekser yê menteqa bîn, eşîra bîn, hindekê li Sûriyê dihatin, hinek li Tirkiyê dihatin, li enhayê Kurdistanê talib dihatin vêrê dixwandin. Hindikê ji wan resmî bîn, hindik ne resmî bîn. Ev medrese heseb tarîxê em dibînin du neqla hate termîmkirin. Wextê min gote sala 77 hate termîmkirin nihe sala 1974 jî hatine termîmkirin. Heysa hedîqe lê hebî, dar û bar lê hebî, tê heme saxte û hindir. Wextê medrese deyna, dest bi medresê kire gote bixwînin, eve kitêb rêkin da bixwînin. Tefsîr rêkir, menteq menteq lê lê rêkir, felsefe tê da hebîn, feraîd hebî, me usûl hebî, usûl fiqh hebî. Ve hebî piştî ev pencere ji hebîn çêkirî bîn bo tiştê esrarê camê bikirine tê da. Ew kitabê resmî dikirine tê da.